Dem baş. Doktor Berhem Salih cêgirê Sekreterê Giştî Yekîtiya Niştimana Kurdistana ragihand der encamên destpêkên hilbijartina peyama gazina û rexneya xelkî li ser tevaya awayê karkirina yeketiyê ye. Ji ber wê yekê pêtiviya guhdariya peyama xelkê bîn. Loparê PUK Media zimanhalê fermî yê yeketiyê dibêje, Berhem Salih di kevanê civînekê de digel hejmareka parlamenter û çend kaderên pêşkeftiyên yeketiyê li bajarê Hewlêr ragihand, tevî wê yekê çaverê encamên fermî hilbijartina dikein. Lê encamên destpêkên ne fermî cihê dilgiraniyê ne û digel kartêkirin û pêgehê yeketiyê ne gunce, lê pêtiviya rêz li îradeya gelê xwe bigirîn. Hikûmeta Herêma Kurdistanê der barê rewşa penaberên Sûriye daxwazeke lezgîn arasteyî Parlamenta Ewropa dike û biryar e jî Di meha 11 îsal de şandekê Parlamenta Ewropa seredana herêmê bike. Li gorî nûçeyekê seytê fermî Hikûmeta Herêma Kurdistanê Stran Steven, Serokê Lijneya Taybet a Parlamenta Ewropa bo peywendiyan di gel Iraqê di nameyeke fermî de Katrîn Ashton, berpirsa bilinda siyaseta derve Yeketiya Ewropa ji koçkirina bi koma penaberên Sûrî bo Herêma Kurdistanê haydar kiriye. Serokê Rêxirawa Kurd li Herêma Kurdistanê ragihand ew awarên Sûrî ku derbazî Herêma Kurdistanê bûyne bê tenê Kurd nînin lê Ereb jî di nav wan de hene û tekez dike ku bi başî seredayî li gel tevaya penaberan tê kirin. Di daxuyanekê de bo lûpera Meda Press, Şewket Taha amaje bi wê yekê kir ku hejmara awarên Sûrî 180,000 aware derbas kirine ku 97,000 li Duhokê û 60,000 li Hewlêrê û 20,000 din jî li Silêmanî hatine binecihkirin. Her yek ji wîlayetên hevgirtên Emrîka û Rûsya li hev hatine li ser biryarekê bi armanca nehêlana çekê kîmyayê Sûriya her wesa gefa sepandina Sûriya dike eger di wî biyavî de hikûmeta Sûriya pabend nebe û tê pêşbînîkirin îşev Civata Asayîşa Navdewletî dengî li ser wî projeyê biryarî bide. Bi armanca gotûbêjkirina aloziyên Îranê di gel Iraqê de derbarey programê etomiyewî, Kasîn Aşûn, berpirsa siyaseta derve Yeketiya Ewropa ragihand, duh bû yekem car berpirsekê bilindê Îranê û şeş zilhêzên cîhanê li hev hatin li ser encamdana civîna Jînev di meha dahatî de. Dê kivanê piştgirdarîkirina wî di xula 68 ya Komala Giştiya Netewên Hevgirtî de û di daxuyanekê de bo rojnama Şerq Al Awsat hişyarî Zêbarî Wezîrê Derveyê Iraqê ragihand, Niha welatên Erebî rolê kartêker û yek alîker di krîza Sûriyeyê de nagêre û li destpêka krîza Sûriyeyê heya niha nekariye mîna pêdivî serederiya digel krîza Sûriyeyê de bike. Hesen Rûhanî Serokê Komara Îslamiya Îranê di hevdîtineke rojnamevanî de ragihand, ew dixwaze di heyama sê bo şeş mehan de li ser dosyeya etomiya welatê xwe bigehe lihevhatinekê li gel welatên Rojava. Herwisa dibêje, take rêk bo berevanîkirin û pêşvebirina gotûbêjan li ser bernameya etomiyê wî welatî destnîşankirina xişteyekî ye bê mercekî demê wî xiştî yê kêm be. Her şad bin.